Dema we xweş be. Li Kobanê jî mîna bajarên dîtir ev demeke xebata çalakkirina komînan, civînên di nava komînan de têne kirin. Li Kobanê gihîştiye çi astê ev rewş? Belê Rûdî dema we jî xweş be û çi kesê ku li me temaşe dike komîn yê hanî sereke û bingehekî esasî ye di nav tevahiya civakan de. Rêber Apo di destpêka gotinê xwe de dibêje, Çiqas xweş e ku mirov li gundekî Amedê di nav komînê de jiyan bike her wiha jiyana komînal. Jiyana komînal ya ku Rêber Apo qala wê dike ew e ku her tim rihê hevpar, karê hevpar, xebatên hevbeş bidin meşandin, dûrî jiyana li jor, dûrî jiyana zordestî û jiyana ser û bin hev de ya ku em bêjin zilimkarî tê de heye, jiyana komînal jiyana herî rast e ku di nava her gundekî de, her taxekî de ku çawa di civaka xwezayî de her kesî bi hev re ev jiyana hevbeş bi hev re jiyan dikirin. Di roja îro de jî li gelek herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em dikarin bînin bi tevahî ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku li ser biratiya gelan li ser jiyana hevbeş hate destpêkirin. Dîsa jî komîn bingehê wan bû ji wê çaxê ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ta roja îro komîn li her derekê Rojavayê Kurdistanê tên dîtin. Niha pêvajoyekî nû wekû Rêveberiya Xweser dayî destpêkirin ku careke din wê lêvegerîn ji bona vê yekê bê çêkirin ku çawa kar û xebatên komînan ku zêdetirî gazincan gelek caran gazin çêdibin, gelek caran nerazîbûn çêdibin, komîn careke din çawa dikaribe kar û xebatê xwe ji bona gel, ji bo jiyana hevbeş bide meşandin, ji bona ku em di vê derbarê de hîn agahiyên berferehtir bizanibin ku wê kar û xebatekî çawa bê kirin, bi me re yek ji endamê Rêveberiya Xweser Ehmed Reşo yê Kantona Firatê. Destpêkê silav ji te re, keda we sax be. We kengî dest bi vê pêvajoyê kire û win çend kolan we civîn çêkirine yanî hûn beşdar bûne û çiqas kolan mane? Niha destpêkê de spas dikim ku we va derfeta da me em tevlî vê bernameyê bibin. Niha ji şoreşa nozdehê Tirmehê de dema Bakur Rojhilatê Sûriyê û Kobanê destpêkê hate avakirin ji wê demê de komîn hatine çêkirin. Lê ema zîîftayê xwe hebû. Di vê demê dawiyê de li ser banga Rêber Apo ji bo civakeke demokratîk û azad, Rêber Apo jî xwest meselê komînan careke din ji nû ve bêne avakirin. Ser wî esasî Rêveberiya Xweser jî tevlî wê bangê bû. Niha di vê demê dawiyê de ji bo ku komî ji nû ve xwe ava bikin, Rêveberiya Xweser çi endamên xwe yî di saziyan de kar dikin, roja sebtê tevlî komînan dibin, tevlî bernamcê komînan, civînan dibin. Ji ber komîn esasê civakê ne. Civaka demokratîk ji komînan re dest pê dike. Ser wê esasî jî em jî yek ji endamê komînê em tevlî wê meşê bûn, tevlî xebatê komînan dibin. Niha ji ber komîn niha belkî demekî hate çêkirin ji bo gazincê meselê tiştê besît bû yanî. Lê ema komîn esasê civakê ye ji ji bo ku civak kanibe xwe rêxistin bike, ji nû ve xwe ava bike. Rêveberiya Xweser ew bi xwe li ser esasî komînan tê çêkirin û avakirin yanî. Belê ez dixwazim bibêjim gerek e endamê komînê de bi çi awayî nêzîkî komînê bibin, bi çi rengî jiyana hevbeş bi hev re jiyan bikin? Niha endamê komînê berê tedî Hevalên me yê ku di saziyan de kar dikirin, xebat dikirin zêde li komînan dewam nedikirin yanî. Lê ema va dema dawî biryar derket her endamekî di saziyan de kar dike yanî ne wekî rêvebiriyan wekî endamekî di di saziyê de tevlî xebatê komînan bibe ku kanibe ji niva komînan serrast bike, civînan çêbikin, tiştê ku têne qewimandin di nav Rojhilata Navîn de, di nav Kurdistanê de, di Bakurê Kurdistanê de, di Bakur Rojhilatê Sûriyê de kanibin bi gelê xwe re pare vekin, kanibin civînan çêbikin, kanibin mesela vî gelî careke din ji nû ve rêxistin bikin, li ser wî esasî xebat tê kirin yanî. Belê. Herî dawî dixwazim bipirsim Mamoste Ehmed, niha ji bo tensîqa di navberî we û hêza asayîşê de jî hebû, gor ku te digotî, wê ew bi çi rengî ye, rengî be, pêvajoyê wê nû wê bi ser çi esasî bine? Niha di vê demê dawiyê de tedî hinekî di nav ciwanê me de madê hişbir pir zêde hatibû çêkirin. Di ser wî esasî hevalê me yên asayîşê ê mukafiheyê muxadîrata ew jî di komînan de tevlî civînan dibin, milet agahdar dikin, malbatê zarokan hişyar dikin. Li ser wî esasî ku her kesek kanibe alîkar be him ji bo asayîşê jî ji bo komînê jî ji ber Yanî dema tiştekî wanî tê çêkirin komîn di serî de berpirsyar e yanî ji ser wî esasî her kes tevlê dibe yanî. Wey keda we sax be gelek spas. Gelek spas spas dikim. Belê Rûdî ji xwe bi vî awayî ye, komîn şewqa civakê ye. Komîn xeta sereke ye ku hemû endamên komînê dikevin wê sireyê bi hev re karekî hevbeş didin meşandin. Ne îro ku ev civîn hatine destpêkirin, bi destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê re komîn hebûn lê di roja îro de wekî nûkirin, wekî çalakkirin ji xebatê komînan re û careke din endamê komînan yê him xebatkar û him yên ku li mal dimînin bi hev re dicivin, him xwe perwerde dikin, him ji bo civînan, him ji bo ku wê çawa jiyanekî nû taybet piştî peyama Rêber Apo ya ku dayî çawa jiyanekî komînal ku Rêber Apo dîsa behsa wê dike û bi eşqa komînê her tim bi xwe re xeyal dikir. Li Rojavayê Kurdistanê di roja îro de ji bona wê jî niha perwerde dewam in. Belê hêvîdar min dixwest ez pirseke din bipirsim. Li vê dawiyê biryar bû ku berpirsên Rêveberiya Xweser, karmendên Rêveberiya Xweser derbazî civînên komînan bibin, di komîna xwe de xwedî rol bin. Li Kobanê tiştekî wilo heye li gor dîtin û şopandina we? Belê. Li vê dawiyê biryar bû ku karmendên Rêveberiya Xweser yên ku di saziyên rêveberiyê de kar dikin derbasî nava komînên kolanên xwe, taxên xwe bibin, tê de roleke sereke bilîzin. Li Kobanê tiştekî bi vê rengî derketiye pêş heta niha. Belê Rûdî ji xwe ew kesê ku bi me re ê bi navê Ehmed Reşo ew û tevahiya xebatkarê saziyan hemû di civînan de hazir dibin yê ku ji bona komînan tê çêkirin. Rastî jî niha pêvajoya sereke ku li her derê ye ew e ku endamê saziyan ne tenê ji xwe min bi bîr anî jî him Kesê hane ku di mal de ne him jî endamên Rêveberiya Xweser di nav wê civînan de hazir dibin, yanî wekû perwerdeyekî nû, wekî pêvajoyekî nû, wekî nûkirinekê endamê saziyan jî cihê xwe tê de digirin. Belê, Hevîdar Heranî nûçegihana me li Kobanê gelekî spas ji bo parvekirina agahiyan di derbarê vê mijarê de.